لستنبول گلشاویجین کو لجربان شهرداریان دخبتن دوی پروسه بایش کرونا ده وکی بشک جوان خباتکارین هری زیده لبر ریسکا نخوشیتین دستین شانکرن و لگل وان مترسیان اف خباتکار بیناو بر به شو و روش دخبتن. خباتکارین گلشاویتین دبیجن لگل کو لگور گلک پیشیان او دو قات زیده تر خود پاریزنجی لی هر تم مترسیان نخوشیه ده هشو مجیه وانده خوانیشانده ده. هر وها او دترسن نخوشیه و درینن مالباتا خواجی جلوما هر تم به بالداریه که مزن کاری خبری و دبن. Yani şu zamanda bize çok önem gösteriyorlar. Ya rastî em di fêrî zehmetiyên vî karî bûne û bi şev û roj zivistan û havînan bênavber em dixebitin. Biya min ev kar zehmettirîn kar e li cîhanê ji ber ku em her tim di nav qirêjî û gilêşê de ne. Her wiha ne tenê korona metirsiya gelek nexaşiyên din jî heye bo me û em ditirsin van nexaşiyan vedirînin malbata xwe jî. Her çiqas em bergiriyên xwe jî bigirin, mixabin rîska nexaşiyan jî di jiyana me de her heye. Eve girmeden şunları ben çıkartıyorum kapıda. Welatiyên ku ji zehmetiyên van karmendan haydarin jî bo ku hinekî harîkariya wan bikin deriyê poşetên gilêşên xwe bawayekî rêk û pêk digirin û li gilêşdankan bi cih dikin. Elimizden geldiğince yardımcı ol. Em baş dizanin ku ew karmendên gilêşavetînê di nava çi zehmetiyan de dixebitin û wekî niştecîhên vê taxê em gilêşên xwe bi rêk û pêk berhev dikin. Her wiha bêyî ku li derdorê belav bibe, em li gilêşdankan kom dikin. Bi rastî jî karê ku dikin gelekî zehmete û metirsîdar e. Divê em jî wekî welatî her tim ji bo wan arîkar bin û jîngeha xwe qirêj nekin. Ben burada mahalle sakiniyim. Xebatkarên gilêşavetînê ku bi berdewam li gel metirsiya rûbrûbûna nexweşiyan dixebitin, mehane li dor 4,000 lîreyan mûçewer digirin û dibêjin, li gel ku rojana nêzî 12 demjimêran li ser karin, lê ew bihayê ku distînin, li hember rîska jiyana wan gelekî kêm e. Her wiha nêrîna civakê ya bo wan û karê wan, pirî caran dilê wan bêşîne jî, ew bo paqijiya jîngeh û jiyana civakê li jêr metirsiya nexweşiyan bênavber karê xwe didomînin.